Wekî ez îro cotkar im li vê derê ser vî erdî, erdê Konaqat. Ji xwe 20 donim erdê me heye. Min ceh îsal danî. Ji xwe îsal gelekî zehmetî me kişandî. Xasen ji bo menşe. Menşe me gelekî zehmetî rastî me girt. Ji bo Manasê, Manasê dor yanî heta meha niha jî hene û hinek heta meha 12 jî li benda dora xwe dimînin. Yanî heke gelekî zehmet e. Ji bo me millet yanî millet hewqasî zehmetî dî, hewqasî te'b dî, ked dî, hewqas mesrûf lê da û piştre jî yanî ev tişt derxistin, biryar derxistin ji bo Manase û ev tişt wele gelekî zehmet kirin. Ev Manase bi navê Şamkaş tê ser telefona tê qeydkirin ser hewiyayî bes çi zehmetiyayê ek terşî dorayê gelekî ditewil. Yanî dimîn heta meha niha carna dimîn heta meha 12 yanî gelo ev fatore bê serxandin neyê serxandin yanî ev millet wê çi bikin yanî. Yani heqwa sal benda vê keda xwe û te'ba xwe ne û piştre jî nedin wan teheqî nekin yanî nazabit bi millet re. Berê gelekî zehmetî tune bû rastî. Tenê te erdê xwe radikir û tu çû dora xwe dora te qey rokê du roja dima û tu te gelmê xwe difirot û te perê xwe digirt û tu dihat. Yani heqwa zehmetî tune bû wek îsal. Îsal yanî mazot buha bû li ser xelkê, ev ceh buha bû, genim buha bû yanî giş bûyî bi dolara yê. Dolar ma xelk wê ji ku bînin dolar? Xwe perê me giş Sûrî ne yanî. Ê pere dolar ji me ji ku yê were? Em dixwazin vê menasê em qebûl nekin rastî. Rastî lazim millet giş derkevin em menasê qebûl nekin yanî zehmetiya gelkî dikişînin xelk. Ez dixwazim hikûmet vê menasê lexû bikin. Rastî gelkî xelk zehmetiya dikişîne. Em li gundê Etarin anan. Hevkî meşakil di vî gundî de hene. Me rext û sîlahê xwe li xwe kir ji bo em parastina xwe bikin û parastina erdê xwe bikin. Ji ber do gelkî şewat li alî Zirganê çêbû. Ji ber Tirka agir bi erd xistin û em jî hatine parastina xwe bikin ji bo em mûsimê xwe bi xêr û selamet rakin. Rastî gelek însan çavê wan li xerabiyê heyî, agir pê dixînin. Yanî em jî hatine vê derê parastina erdê xwe bikin. Çavê me lê heqwa sal keda xwe me dayî, heqwas te'b, heqwas mesrûf me lê dayî yanî em dixwazin ji miletê xwe re bêjin giş derkevin parastina erdê xwe bikin, li derdora xwe binerin ji milê agir de ji bo keda we û te'ba we li erdê nekin.